بەریسێمە سەرێ سبێ زوو رووسیا بێک و گۆه بدە کەسێکی بەرێخدا ئوکرانیا و ئێرش کرد. ئەمریکا ئەوروپا و هەموو وڵاتێن ڕۆژاوا لە دژی دەرکەتن لێپۆرتێن کەسێکی گۆهداری نەکرد گوت لە ئوکرانیا نیو نازی هەنە ئۆکران بدزی کار دکن ji bo ku bikevin nava NATO û amedekari têkirin ku êrişî Rûsya bikin. Berî ku êriş dest pê bike wan êriş kir. Ev şerrê di navbera Rûsya, Amerîka, NATO welatên Rojava de ye. Lê li ser axa Okrayna bi rêve diçe. Roja 24 Şubatê aha duyan Rûsya Kiev da berrok kir. Paytexta Okrayna li nava bombabaran tofan da ma. Ji hemû aliyan va Rûsya êrişî kir. Li Moskô jî serokerkanê artêşa Rûs got ew ranawestin û ew gihîştine yekemîn armanca xwe. Rûsya dixwast di demeke Kurd de Okrayna bixe bin kontrola xwe lê hesabê malê û sûkê li hev nehat. Hêdî pêşteçûna Rûsya lawaz bû di nava Okrayna de jî berxwedana li hemberî Moskô xurttir bû. Welatên ku dijîtiya Rûsan dikin jî bi her awahî de hemû warî de alîkariya Okrayna kirin cek û teqemeniyên herî bihêz û modern jê re şand. Amerîka bi 3 milyar û 800 milyon dolar, Ewropa bi 13 milyar û 26 milyon dolar, Kanada û Brîtanya jî bi 4 milyar û 500 milyon dolaran alîkariya Okraynan kirin. Ev şer çima çêbû bêguman ji nişkê ve derneket. Ji berê de her du alî li hev li meneya digeriyan. Berî niha jî bi şerekî mezin Rûsya Cezîreya Krim ji destê Okraynan derxist ji wê demê de êdî nakokiyên di navbera her du welatan da gelekî kûrtir, mezintir bûn û di gelek waran de jî Rûsya ceza kirin Amerîka welatên Rojava. Serkirdeyên Rûs eşkere dibêjin Amerîka û Rojavayî Rûsan weke dijmin dibînin û ev demeke dirêje şerekî eşkere û veşartî li hemberî Rûsya dikirin. Êdî Moskô nikaribû zêde bêdeng bimîne û tehemmûla wê yekê. Li gorî ku Rûs dibêjin Amerîka kargehên çekên biyolojî li Okrayna amade dikirin, ava dikirin û xwe amade dikirin, hazir dikirin ku dixwestin êrişî Rûsya bikin. Lê rê li ber wan plan û êrişên Amerîka hate girtin. Rûsya eşkere dibêje eger hûn êrişî me bikin ne dûre ku em çekên atomî jî li dijî we bikarin. Şer 12 milyon û 500 hezar Okraynî koçber kirin. Gelek bajar wêran bû. Bajarê Mariupol wekî nimûne derbeyeke gelekî mezin xwar. Ew navenda hêzên Azov bû ku Rûsya wan weke naziyên nû bi nav dike. Ji sedî 95 Mariupol bûye kafir. Rûsya destpêkê xwest Kiev û Kharkov jî bigire lê nikar. Li gorî gotina berpirsên Okraynî zerara wan di şer de 100 milyar dolar bû. Ji sedî 30 jêrxaneya wî welatî tê biçû. Di nava sê mehan de Rûsya 77,600 kilometre çargoşe ji xaka Okrayna girtiye. Amerîka welatên Rojava çi ji dest wan hat li dijî Rûsya kirin. 306 milyar dolarên Rûsî hatine bloke kirin. Lê çeka herî mezin ku di destê Rûsya de ye gaz û petrol e. Bêhtirî ji sedî pêncî gaza Ewropa ji Rûsya diçe. Putin gelek welatên ku weke neyar dibîne neçar kirin ku gaz û petrolê bi robel bikirin. Vê jî wiha kir ku robel di borsaya da nirxê xwe biparêze û bilind jî. Şerê Rûsya û Okrayna bazarên cîhanê gelekî biha kirin. Hem xwarin hem jî petrol û gaz gelekî biha bûn. Bandora wê bêguman li ser Kurdistanê jî çêbûye. Heta niha nediyar e. Ka wê kengî dawî li wî şerî were. Hîn destpêk e dibe ku çend salên din jî dirêj bike. Rûs eşkere dibêjin Amerîka dixwaze heta Okraynek jî bimîne şer berdewam.